Ji bo ku em vê mijarê zêdetir bigirin dest û armanca pêkanîna van hilbijartinan û nebeşdarbûna zêdetirî 5 milyon kes li hundirê Sûriyê, Bakur Rojhilatê Sûriyê û her wiha parêzgeha Swêdayê bi çi rengiye wê gelê herêmê bertekekî çawa nîşanî van hilbijartinan bide, parçebûnekî çawa bi xwe re bîne bi awayekî berfereh em ê li gel mêvanê min ku niha bi min re amade ye Lewenda Ello endamê Ofîsa Rêxistinî ya Partiya Sûriya Pêşerojê ku li Helebê li gel me amade ye. Rêzdar Lewend dema we xweş be. Yanî dixwazim zêdetirî li gel we vê yekê nîqaş bikim. Ev hilbijartinên han her kes dizanê ne rewa ye. Çimkî hebûna hemû pêkhateyan di hundirê xwe de nagire û ev hilbijartin yanî temsîla hemû gelê Sûriyê nake. Li gorî we wê bi çi rengî birêve biçin yan jî bertekekî çawa wê li hemberî wê hebê? Destpêkê silav û rêz hemî xebatkarên Ronahî TV re temaşevanên we re jî. Destpêkê yani ev hilbijartinê ku niha dest pê dikin vê hikûmeta demkî dema hotî Şamê heta niha ti govin ber demokrasiyê ve ne çenekirine her tim rejîmekî yek alî birêva dibe rejîmekî tekî nav xwe de qebûl nake tenê wek em bên yani bi yek rengî kar û xebatê xwe dimeşîne hewale dikin wek em bên yani التفاف على المؤسسات yani محاوله dike xwe xwe bi awayekî demokrasî medenî nîşan bide lê lê karê xwe li ser erdê we we Wê bersivê nade. Govê govek bi vê rengî ji bo hilbijartinê yani pir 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 rexne li ser hene jê yek mesela em bên ne li gorî îtîfaqî dihî azarê navbera General Mazlûm Ebdî û Serokê Hikûmeta Demkî li Şamê Ehmed Şera. Wê wê îtîfaqiyê yani di îtîfaqiyê de bendekî hana xera dike ew em bên muxalefet dike tê de. Birêz Lewend yanî dixwazim wê jî dixwazim wê jî bipirsim çima yanî li gorî we çima parêzgeha Swêda û Hesek û Reqa yê bejarî van hilbijartinan nabin? Ev ev niha nebin Sîstemekî yek yek rengî li Şamê hewl didin ku rejîmekî yek rengî ava bikin. Kesî di nav xwe de qebûl nakin. Xelkê Swêdê, xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê wek xwe yanî ji xwe nahesibînin, wek muwatinîn derecê tenê ne di gorî hişmendiyê wan de ne yanî el-eqliyê el-iqsaiyê belku sîstemekî îslamî radîkal hewl didin ku ava bikin. Heta niha berî berî vê bi saetekê kesê ku bi navê Komîteya Bilind ê Hilbijartinê Newar Necmî derket deng kir got em ê hin întîxabên cizî hilbijartinên cizî li Reqê û li Hesekê çêkin. Yani îtîfaq dikin, tim mihawele dikin zelal zelal nameşin. Berva demokrasiyê naçin yani na pirsekê bikin xelkê Efrîn heya niha meselen venegerîne. Kî ke nûnertiyê Efrînê bike? Belê. Mînok em bên wan bên xîrî wê rêbazê rêbazê vê hilbijartinê kok ne ne demokrasî ne. Yani heqê heqê serokê hikûmet 91 endamo tayîn bike. Yani sedî 44 tenê serokê hikûmet tayîn bike. Dervê wê lijne ulya lil intixabat bi xwe hatine tayîn kirin. Hew jî lijnan fer'î tayîn dikin. Yani lîst lîstokekî wan ku siyaset dikin, wan ku dewletkê ava dikin lê lê heqîqet ne wey. Tevî ne ne xelkê Swêdê tevî divê ne Bakur û Rojhilatê Sûriyê wan biryar derxist ku em wan tev xwe nakin. Belê, parçebûnekî çawa bi xwe re tîne? Ev hilbijartinên ku pêk werin wê dîsa li Sûriyê parçebûnekî çawa, aloziyekî çawa bi xwe re bîne? Niha dema hilbijartin yani sîstem bi vê rengî dimeşe, rê û rêbazên wê bi vê rengî dimeşe. Dema zelal aşkere tê gotin enî parçebûnek li Sûriyê were meşandin. Parma parma got ez nav xwe de qebûl nakim, ez nav saziyê xwe de qebûl nakim. Manê parçebûnê yani. Ne ku xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê parçebûnê dixwazin, ne ku xelkê me Swêdê parçebûnê dixwazin piştî ev komkujiya ku bi ser wan de hatî mafê wan ê rewa ku parastinê xwe sekin. Her her gavekê hikûmet vê hikûmeta dimeşe ne ku biryara navnetewî qerar umemî 2254 Ew ew biryara mutleqen pêk nanî, timî şeklekî nêzîkî wan dibe, muhawele dike ferz emr waqe çêke ji bo berî berî teswiyê dawî ji Sûriyê re heger ke teswiyata kevin ser esasê îtîfaqê dihê azarê wê çaxe heyanî ku bi merhelê dawî gihîn bên wellahî saziyê me gişt tenê ka werin tev me bibin. Yani muhawele dike waqekî nû ferz bike û ev tişta jî wek wek we pêşê bernameya xwe de gotin we got ernî sîstemekî navendî ava dike. Sîstemekî eynî eynî sîstemê eynî rejîma Be'es a ji nû ve dubare dikin. Baş e. Hikûmeta veguhêz yanî di nava nebeşdarbûna ji ber nebeşdarbûna van herêmê ku hilbijartine hincetek daye nîşandan dibêje ku ev herêm ne ewle ne ji bo wê nake wê tevlî hilbijartinan nebin û birêve neçe hilbijartin li wan herêman. Baş e yanî di nava heşt mehên hatina desthilatdariya hikûmeta veguhêz ya Sûriyê hetanî niha Bûyerên li perava Sûriyê, bûyerên li Swêda yên neewlehiya wan herêman yanî her kesekî dît li ber çavê her kesekî bû. Gelo yanî bi rastî jî mêjiyê mirov dikeve dema ku van gotinan dibêje ku li herêmê bi xwe bi hezaran kes hatin kuştin û bi nav dike ku ewle ne lê herêmên ku herî ewle di Sûriyê de dibêje ne ewle ne. Mamoste yani ev Nema got sîstemekî îslamên radîkal ava dike. Yani em naxwazin bên ku hana zerar zelaran bên em ê zelawciya dikin. Yani zelawin. Çemkî na em li derê Helebê ne. Helebê rojane komkujî hene. Rojane. Tamam. Medîne sahile nîzka 3-4000 Elewî ketin li Swêdeyê dîsa komkujî pêk hatin. Li hemê rojane qetlîam tê de heye û ti hesab çênabin. Yani eger ev herêmê herêmê ku bin kontrolê hikûmeta Şamê de mutleqen ti ewlehî nîne. Revandinê jinoye ebên Yani zarokên biçûk pêşerojê wan mutleqen nebêlî gî li şar ara parsiyê dikin. Xelkê xelk revandinê xelkê mesela pir pir normal e. Yani ne ne Heleb ne Hemê ne Şamê ne Hemsê vê bajarna hemî dît bin kontrolê hikûmeta Şamê de. Baş e. Û mutleqen tu ewlehî tê Yanî rêzdar Lewen dixwazim wê jî bizanbim. Niha ger ku yanî tirsek li cem hikûmeta veguhêz heye ku van hilbijartinan li van herêma pêk nayîne ji ber ku dizane ku kotayekî mezin ji xelkên herêmê, xelkên Sûriyê giştî wê netewa demokratîk sîstemekî rêveberiya xweser mîna herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hilbijêrin. Tirseke wê ya bi vî rengî heye ku desthilatdariyê ji dest wê herê yan jî rêveberin ji dest wê herê ji bo wê yekê ku pêk neyîne. Tam بالضبط bi vê rengê yani rejîmekî ew hikûmetekî di heşmendiyê xwe de jinê jinê qebûl nakin. Tamam. Dema ku jin nehat qebûl kirin ê çawa civakekê birêve be ê çi rengî ber bi azadiya jinê biçe Tenê jin li hember wana li cem wana jin ê moleyî jin ê sebiyê ye muxtetef e civakekî kêm e civakekî qutkirî ye. Tabî civakê Swêdê civakê Bakur û Rojhilata Sûriyê xelkê me yên Elewî nêzîkbûnê xwe ji jinê pir pir li pêş û pir demokrasiyê û pir şerîkekî esasî ye jin. Ama li cem vana ne wisa ye. Belê. Ê ê çawa yani li hember demokrasiyê ê ê bi bin kevin. Ji bo ku bi bin nekevin hewl didin tim iqsakê çêkin, tim îltîfafkê çêkin. Ji ber ji ber musteheqatê wan yani birevin ew em wek bi erebî Baş e. dibên daimen weda weda el-asab el-acelat yani. Baş e, herî dawî ez dixwazim ê bibijim. Niha niha du bijarte yan jî du rê li pêşiya gelê Sûriyê hene. Yek jê hikûmeteke navendî mîna hişmendiya berê yek netew, yek dewlet û rêveberiya xweser. Ev her du bijarte li pêşiya tevahiya gelê Sûriyê hene. Eger ku hikûmeta veguhêz hate ser desthilatdariya Şamê, ew ê Sûriye ber bi ku ve here pêşeroja Sûriyê û ev aloziya ku bi salan berdewam dike wê bigihîje kîjan astê? Niha em em bi xwe wek şexs yani wek Partiya Sûriya Pêşerojê jî em di nav milet de ne li li seranserî Erzingariya Sûriyê de em hene. Nirînê xelkê em dibînin em dizanin yani ez dikarim mana bi hêz û bi sîqet bibêm Zêdetirî 80% ji xelkê Sûriyê demokrasiye û rêveberiya xweser qebûl dike û li bendê wan in. Bi taybet li bendê wan in bi vê rengî. Yani em bên niha ev hikûmeta xwe xwe tarîf dike ku temsîlê Sunniya dike. Lê lê bi rastî jî piraniya Sunniyan van qebûl nakin. Belê. Ez bên el şerîha samîtê. Tamam bêdeng in lê em qebûl nakin. Yani em em dibînin bi me re dem dikin çûndin hat yani nêzîkbînê xwe ji me hatinê xwe cem me vê tiştî aşkera elan dikin. Belê gelek gelek spas Lewend Elo endamê Ofîsa Rêxistiniya Partiya Sûriya Pêşerojê ku li Helebê li gel me amade bû saet xweş ji bo nirxandinên we. Spas. Ser serê û ser çavan.